Heşt zarokên Zaxo diêne xelatkirin. Van zaroka di berîkaneka nîvdewletî de serkeftinên baş bi dest xistin. Ev heya butulak alemî bû. Butulak duwelî 19 dewletê dinyayê tê de muşareke kirin û welatin gelekî pêşketî di vî mecalî de di mental math de wekî Sîn, Taywan vana tê de muşareke kirin. Yê me jî ferîqê me yê Zaxo yê Kurdistanê. Em heşt talebe bûn. Di sê mustewiyata de em beşdar bûn û merakizin bilind maşallah. Merkeza êkê di lêkdana jimarekê bi du jimara. Minus 55. Ev berîkane li welatê Brîtanya pirê ve çû. Sê grûpên bajêrê Zaxo jî bi temenên cuda bi rêka online beşdarî vê berîkanê bûn û zarokeke heft saliyê xelkê Zaxo jî serkeftina êkê ser astê cîhanê bi dest xist. Rêza êkê min ê înadî ez spasiya mamosteyê xwe dikim. Five times 75. 375. Eight times 19. 152. Navê me Hêja û ez gelek keyfxweş im rêza siyêm destxwev îna harîkariya sita min û dêk û bavê min. Berîkana Navdewletî ya Bîrkariya Hizrî bi navê Mister Speed ku 19 welatên cîhanê di vê berîkanê de beşdar bûn û li ser astê cîhanê zarokên Zaxo pileyên baş bi dest xistin.